Em piçekî ji siyasetê dûr bikevin, hîna jî Kurdên me li bajarên cuda yên cîhanê şahiyên Newrozê li dar dixin. Niha em ê hejmareke dîmenan bibînin ji bajarên cuda yên şahiyên Newrozê ne. Em ê ji Nemsa dest pê bikin, ji bajarê Linz ku li wê derê şahiya Newrozê bi amadebûna hejmareke mezin ya revenda Kurdî li birêve çû. Di wê şahiyê de Hunermendê Kurd yê navdar Birader amede bû, stranê neteweyî û gelêrî pêşkêş kirin. Kobanî bi derge ye hemî derga neyar heye. Kobanê rabe ser xwe rabe. Mehmana me ye. Çûm Kobanê bi derge ye hemî derga neyar heye. Belê ev strana Birader berxwedana Kobanê ye. Diyar e jî piraniya kesên ku di vê salonê de amade ne ya vê şahiyê xelkê Kobanê ne. Ji ber ku li gel gotina vê stranê xelkê Kobanê rabûne ser pê. Ev strana nû ya Birader e ku dibêje çûme Kobanê bi çarderge ye li hemî dergan neyar heye. Kobanê bi derge ye hemî derga neyar heye. Kobanê rabe ser xwe rabe. Mehmana me ye. Çûm Kobanê. Ev şahiyeke din ya Newrozê ye. Vê carê li Almanya, li bajarê Kolnê ku hejmareke zêde ji Kurdan li wî bajarî bi cih in û salane jî dema bûne ahengên Newrozê yan çi bûneyeke Kurdan hebe, xwepêşandanek be yan jî festîvalek be ya herî mezin û çavê hemû Kurdan li Almanya li ser dîmenê Kolnê ne ji ber ku hejmareke zêde ji Kurdan li wê derê bicih in. Agirê Newrozê li wê derê hate pêxistin. Kurd bi cil û bergê ciwan yê Kurdî bi li ber dengê def û zirnê ku ji dîmenan jî diyar e cil û bergê ku li ber kirine xelkê Efrînê ne. Ji xwe ji Efrîniyan zîrektir nînin di lêdana def û zirnê de. Ji xwe re van her du zarokên xweşik binerin çawa xweş lê dixin. Em gelkî kêfxweş in em îro agirê Newrozê bi hev dûr vêxistî li Almanya û em bi hêvîdar in em her sal agirê Newrozê bi hev dûr vêxin û em cejna Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Ez Doktor Hikmet Axa Tûnisî ez cejna gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Ray welat ew kurdê me hevroka me dîrokî ye, fikir netewî ye. Gelê Kurd ji Newrozê xasên em ê bibînin. Em ê bi zor konsolotê xelas bibin. Belê kî jî ez Serok Kek Mesûd û gelê hemû gelê Kurdistan û pêşmergê qehreman ceret dikim. Pîroza wan a hezar nakî pîroz dikim û îlal ev jî Kurd û Kurdistanê bimîne û nêta me Kurda jî em ê bimînin ya Kurdistan ya nemû. Em jî wek hemû gelê Kurd li ku derê bi em jî li bajarê Kölnê weke Komkar Köln me ev Newroz amade kir û em gelek kêfxweş in ku gelek kesê me beşdar in, Kurdên me beşdar in û em gelek kêfxweş in ku Kurd li hemû deverê li Newroza xwe beşdar in û lê xwedî derdikevin. Newroz nirxekî netewî ye. Em gelkî kêfxweş in, em îro agirê Newrozê bi hev dûr vêxistî li Almanya. Belê ev dîmenekî din e, vê carê bajarê Kassel ku ew jî bajarekî Almanyayê ye di nava siruşta ciwan ya wî bajarî de xelk derketine cihekî vala di nava daristanekê de weke çawa em li vê derê Newrozê xwe pîroz dikin li Kurdistanê bi heman awayî bi heman rengî Kurdên li bajarê Kassel bi vî awayî derketine û Newrozê pîroz dikin, govenda wan dûr û dirêj e. Di dîmenan de diyar e hejmareke zêde ji xelkê beşdar bûne, dîsan bi cil û bergên Kurdî û bi bilindkirina ala Kurdistanê hatina sersala Kurdî pîroz dikin. Ev jî tabloya bi rastî ne dîmen e, tabloyeke ciwan e ku xelkê Efrînê pêşkêş dikin komeke Efrînî ye li bajarê Salzgitter yê Elmanya Newrozê. pîroz dikin ku govend û dîlaneke gelekî xweşik rêxistine û bûye cihê balkêşiyê cem hemû beşdarbûyan.